Destekleyin. Ya Allah, herin jor. Ya Xwedê. Dema ku bîna wî teng dibe, berê xwe dide ser banê xanî û kesereke kûr dikişîne. Her cara ku derdikeve ser xanî, risteke nû ya helbestê di dil û mêjiyê wî de dikewe. Ew ji Kobaniyê ye û nêzî deh salan li Ruhayê wekî koçber dijî. Ew birayê nivîskarê navdar Jan Dost Malê Kurd e. Dîwana Melê Cizîrê vir xweş e. Cewra te bihêtin we cefaya te pirêtin qurbanî te bim guh bide care gelihê min. Li ser şopa Melayê Cizîrî diçe û helbestên xwe bi şêweyeke klasîkî dinivîsîne. Hey rindê were dil ji kemendê biderîne. Van bendik û paçan û girêkan bidirîne. Wî heta niha bi qasî 200 helbest nivîsandine û yekemîn dîwana xwe bi navê Dengê Dil çap kir. Ger welatê min hebî ma Rûs û Hind û Çîn çi ne? Ger hebî ala me rengî ma gulê rengîn çi ne? Ger şepala mêrg û baxa bîne ser dil key û daxa, bê ji min feryadê zaxa qîr û ev nalîn çi ne? Melê Cezîrê, Seydayê Xanî, Şêx Nûreddîn. Evana hersê vana ez êsîr kirim. Pencê xwe di dilê min re kirin û ez firandim. Û dereca dua Seydayê Cegerxwîn. Cegerxwîn li nav feqa û mela navdar bû. Melê Kurd di aliyê şîrovekirina bîr û hizra Îslamê de jî kesekî naskirî ye. Wî jî weke Cegerxwîn ristên helbesta xwe di navbera ol û neteweperweriya kurdî de weke pirek daniye. Yar bihişt û dojeh e. Ha ev qesîda evîn û welat ev jî tiştekî yanî kevneşop e, ne tişkî nû ye. Seydayê Cigerxwîn, berî me, Hejar û xeynî wan heta Cezîrî ev her du lay ev du alî bi hev re xistine bûtegakê yanî hilandine di yek bûtegayê de. Ez jî li ser wê şopê çûme bes fikir a netewê ye û a evînê ye û fikra civakê ye, fikra mirovperwerî ye û di ber de tayê zêrî ji xudanasiyê tê de heye. Malê Kurd di van demên dawiyê de xwe fêrî lêxistina defê jî kiriye. Ew evîn, derd û kul û hezkirina ax û welat bi helbestên Ehmedê Xanî û Meleyê Cizîrî weke derwêşek dide der. Di îslametiyê de, di zerdeştiyê de, di xiristaniyê de, di Brahîm diyaneta diyaneta giya de. Fe xizmeta perçekî û xelasa perçekî Xizmeteke ji mirovatî gî re û xizmeteke ji Xuda re jî. Yanî ji hev cuda nabe Xuda û însan û hiqûq. Vana sê eqnûm in. Di her xwendina ristek û lêxistina destek de bi awayeke manewî ji ser xwe ve diçe. Maşallah de kak Rûdaw Ruha.